فإن آخر ساعة في حياة الإنسان هي ملخص لما كانت عليه حياته كلها. فمن كان مقيما على طاعة الله عز وجل في آخر حياته ختم له بحسن الخاتمة، ومن كان غير ذلك ختم له والعياذ بالله بالسوء الخاتمة. Gelê misilmanan heyatê însên çi karî di dinya de dikî, çi îbadet, çi nimî, çi taet wila çi karî ne rind murtebit e girêdayê bi axir saetê îhtîdarê wextê ku melaîke melekil mewtê rihî te kê kaş kê. Bi wê nuqteyê de girêdayê gişk e ew nîv saetek e, îmmel cenne we îmmel nar bes jê pê ve tune. Îmmel cenne we îmmel nar. Fe gelê misilmanan em mûcezekî bibînin ji eshabê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, ji tabiînan ku wextê melekel mewt hate ser wan, wana çi kar dikir. Ewwel yek, Seyyidul Xelqi Muhammed sallallahu aleyhi we sellem lemma ra'et Fatime radiyallahu anha ma bi Rasulillahi sallallahu aleyhi we sellem min kerb min kerbin şedîd ellezî yeteğeşşâ indel mewt qalet wa kerbe ebetâh feqâle leha sallallahu aleyhi we sellem leyse ala ebîki kerbun ba'del yewm. Ve Muhammed sallallahu aleyhi we sellem Fatime qîza xwe kete cem, di nêre sekeratê de Pêxember aleyhi selatu we selam got tirsiya, got bavo va çi halî tê, got qîza min metirs, metirs li'enno Muhammed aleyhi selatu we selam e. Gelê misilmanan Muaz bin Cebel got wextê Melekil Mewt hate cem, got ya ehlen we sehlen merheben bil mewt, merheben bil mewt li'enno wana xwe jê re hazir kiribû loma jê netirsiyan. Wana zanibû va riya heye loma jê netirsiyan xwe jê re hazir kirin gelê misilmanan. Welemme ihtedera. Umer bin Ebdilezîz rahimehullah, Wextê Umer bin Ebdilezîz rehma Xwedê Teala lê bê li tabiînan got ketine cem, wey çi got beyê dûr xwe re zarê xwe re got zarîno cem min derkevin gişkî herin got gişkî zarê xwe ji cem derketin got li ber devî qîpî sekîniyan Fesemi'ûhu yeqûl, Merheben bihâzihil wucûh, leyset biwucûhi însin welâ can. Umer bin Ebdilezîz, Bi taet û bi îbadet axirê te bigî bêlî dê gelê misilmanan. Sekîne ku giştî ketin ku zarê xwe re ku derkevin. Zarê xwe ku em ber devî qipî sekînan ku medî dibêje wan bi xêr hatin. Sufetê we nolê ne nolê beşeran e û ne nolê cinnan e. Sufetê we sufetê melaîkan e gul û nûr jî dibarine. Allahümme nes'eluke husnel xatime. Ya Rabbî tu xatimeyê me wextê ku tu melekul mewt bişînî ser me ya Rabb. Tu rihê me kaşkê ku we çaxê tî mey razî ya Rabb. Gelê misilmanan Xwedê Teala dibî, Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû tetenezzelû aleyhimul melâiketu ellâ texâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tû'edûn. Gelê misilmanan hev da girêdayî mustehîl e. Xwedê Teala edl e. Haşa ku însanî îbadetê bike. Haşa ku însanî rojê rê germ bigire. Haşa ku însanî xewê li xwe biherimîne û talî xwe nêrind be. Haşa Xwedê Teala ku werga bike. Innellezîne qalû rabbunallah. Guyana Xwedê Teala nas kirin, ser îbadetê, ser taetê meşiyan, serê sekeratê de tetenezzelû aleyhimul melaîke ella texafû we la tehzenû we ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'edûn. Melaîke dakevin, dê metirs, te berê hesabî vê rê kiribû, te hesabî vê deqê kiribû, metir me mizgîn ji te re anî cem Rebbil Alemîn da. Ella texafû we la tehzenû. Ebşirû bilcennetilleti kuntum tu'edûn. Gelê misilmanan husnul xatîme. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê înnemel e'mal bil xewatîm. Emelê te gişkî kî çax belî dibe we çaxê sekeratê te da. We çaxê sekeratê te da emelê te gişkî belî dibe. Billahî aleykum însanî ku bimire nêr destê Xwedê Teala çiqas xatinê xwe xweş e. Însan mirin ser Quranê. Însan mirin ser îbadetê, însan mirin ser nimê. Va wê herne huzurî Xwedê Tealan, nolê ku Xwedê Tealan amnetê xwe standî ji wan re. Ser çi şiklî Xwedê Tealan ew amneta ji wan stand, wi şiklî wê herne huzurî Xwedê Tealan gelê misilmanan. Û ne heyela însan. Pêxember aleyhî selatu weselam divê, Îza eradallahu bi ebdin xeyren iste'mele, qalu keyfe yeste'miluhu, qale yuweffiqu li amelin salihin qeble mewtih. Got Xwedê Teala ji ebdekî hez dike. Berî ku amnetî xwe jê bistîne teb'en wî li dinê pir ji Xwedê hez dikir. Wî dinê taet dikir. Wî dinê îbadet dikir sebî xatirî Xwedê Teala jî hez bike. Xwedê qemîşe wî nabe. Xwedê Teala karekî dike ber wî, ser wî karî amnetê xwe jê distîne. Pê Xwedê Teala bibîne û tir rû li rû erdê gune li ser ne man gelê misilmanan. Ey ebdek! Xwedê Teala jê hez bike, berî mirinê wî emelekî dike ber ku emelî ku Xwedê Teala jê hez dike, pê çû huzurî Xwedê Teala tiştek lê tune be. Gelê misilmanan me çiqas em difikirin va jî gişkî em difikirin, em dûm jî ji Xwedê dixwazin, Allahumma neseluke husnel xatîme. Va heyatê me gişkî 50 sal wila 60 sal wila sed sal gişkî murtebite girêdayê bi ew nîv saetê sekeratê te da. Em gişkî hesabî wê deqê dikin. Gişkî hesabî wê siyanê dikin. Em gişkî ji Xwedê dixwazin Teala ku ni wê talê me rind bike. Fe çi gerek e heta ku ew talêya me rind bibe. Gelê misilmanan el-îman, îmanê bi Pêxember aleyhî selatu we selam, îbadetê we îslahun nefs vê nefsê xwe em çê bikin gelê misilmanan. We teqwellah fî sirrî wel elen. Nebim pêş milet ez xwe rind bikim û ku ketime mabênê xwe û Xwedê Teala çi pîs e bikim na. Axretê te pîs e ku tu wanî bikî. Teqwellah fî sirrî wel elen gelê misilmanan û sebeba reîsî. Guhana Xwedê Teala amnetî xwe ji te bistîne û ji te razî, luzûmu hedî Nebî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem. Ino çi kar te çi îbadet kir ser şerîeta Pêxember aleyhî selatu we selam e gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu we selam divê, Senai'ul me'rûf teqî mesari'es sû. Senai'ul me'rûf, rindê te û îbadetê te te dûre mirinê pîs dixe. We çayê ku melaîke daketine ser te, çiqas we însan dîn. Xwedê îbadetê dibûn, Xwedê taetê bûn. Wextê ku Xwedê amnetê xwestan sifetî xwe kem bû. Sifetî xwe xweş bû. Ne ezibî ew ne ti, le'nno wî hesabî wê rê kir. Xwedê Teala jî hez kir û emelekî xweş kire ber. Senai'ul me'rûf, rindî pir, teqî mesari'es sû, mirinê pîs dûre te dixe. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Men xutime lehu bi la îlahe îllallah dexelel cenne. Kî berî bimire. Berî Melikul Mewt were rihî û kaşkê. Bi la îlahe îllallah dexelel cenne. Dibe eyî însanek bi kilmeke, kilmeke qolay ez konim bêjim la îlahe îllallah. Wellezî refe'es semaa bila emed. Gotî ney ser îbadetê bî, ney ser taetê bî, ummetî Muhammed ji Adem de heta Muhammed ku min te re bî la îlahe îllallah te nikanî bî la îlahe îllallah. Bes gotî ney ser îbadetê bî. Got gişkî werim te re bî la îlahe îllallah te nikanî bîjî. Le'enno Xwedê Teala emre vî zimanî te nekir. Le'enno tî ney ser îbadetê bûyî, tî ne ser taetê û heta va zimanî te bi xwe bê la îlahe îllallah. Husnê û xatîma gelê misilmanan. Eddua dua. Dûm ji Xwedê Teala bixwazin bê Allahumma inna. Nes'eluke husnel xatime. Bî ya Rabbî tu go amnetê xwe kê bisinî, tu ji me bisinî û tu ji me yî razî bî ya Rabb. Tu ji me bisinî û tu ji me yî razî bî ya Rabb. Tu ji me bisinî û ji me yî razî bî ya Rabb. Wel'iyâzu billah min sû'il xatime. We çiqas şexs dîn gelê misilmanan. Hinek însan me re gotin ku filan kes mir, wel'iyâzu billah, erd û ezman bi sewtê wî hisyan. Hinek însan mirin, ereqçî bûn. Hinek însan mirin, ser zînekarî bûn. Kêfa çi rû here huzûrê Xwedê Tealan gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men mate sekranen fe innehu yuayin melekel mewtî sekranen. Kê araqî vexwar û di wê halî de Melekil Mewt hate amnetî xwe jê stand, bi wû halî ke jê kaş ke wê herê Munker we Nekîr were ser sekrane tîzey sekran nizane çi dibêje. We yub'ethu yewmel qiyameti sekranen herê huzûrî Xwedê Teala tîzey sekrane wel'iyâzu billah îlâ xendeqin fî weseti cenhennem yusemme sekran. Vay Araqçî û le çi karî pîs kir, li ser çi karî bimire, kê ser wî karî heşir bibe gelê misilmanan herê huzûrê Xwedê Tealan. Yub'ethu kullu ebdin ala ma mate aleyh Yub'ethu kullu ebdin ala ma mate aleyh Tu mirî ser taetê kê herî huzûrê Xwedê Teala ser taetê. Tu mirî ser pîsê Kê herî bi wi fi'lê xwe yê pîs herî huzûrî Xwedê Tealan. Xwedê Tealan hifza axireta me bike. Me neke ew ji însanê ku dimire ser mesiyê. Na, me bike ji însanê ku ser emela kij el emela Xwedê Tealan jî hez dike. Gelê misilmanan Ummul Mu'minîne Aîşe radiyallahu anha qalet, Qale ya Resûlallah, qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem, Men ehebbe liqa'allah ehebballahu liqa'eh we men kerihe liqa'allah kerihallahu liqa'eh. Gelê misilmanan Ummul Mu'minîne Aîşe dibê, Pêxember aleyhî selatu we selam got kî hez dike Xwedê Teala bibîne, Xwedê Teala jî wî hez dike wî bibîne. Got kî hez nake Xwedê bibîne, Xwedê jî hez nake wî bibîne. Got ya Resûlallah, Aîşe Ummul Mu'minîn fequltu ya Nebîyallah kerahîyetul mewt fekulluna nekrehul mewt. Got ya Resûlallah sebî mirinê em gişk ji mirinê hez nakin. Got na ya Aîşe ne wanî lê got ji tonê ya Resûlallah feqale leyse kezalik lakinnel mu'min îza buşira bi rehmetillahî we ridwanih we cennetih ehebbe liqa'allah. Ehebbe liqa'allah. Sirê sekeratê de. Ti dinêrî di melaîke tên gewre sipî ne ser te de ne. Ew wî goyê hanî hez dike Xwedê bibîne ku cî xwe dî, dibê Ya Reb tu amnetê xwe bistînî. Ya Reb tu amnetê xwe bistînî. Hez dike Xwedê bibîne, Xwedê jî wî hez dike bibîne. Wel'iyâzu billah we men kerîhe liqâ'Allah. Ewî ku Melikil Mewt tê ser çi fi'lî pîse kirî, kê rihê wî kaş ke. Hez nake herre huzurî Xwedê Teala. Le'enno kev çi rû herre. Fekerihallahu liqa'eh. Xwedê Teala bi ezabekî Melikil Mewt rihî û kaştê wesf nabe. Wesf nabe gelê misilmanan. Wellahî mewaqifun yenxeli'u lehel qulûb. Wellahî mewaqifin Me dîn, me bihîstin wellahî dilê îsên jê nederkeve. Ebset mewqif, yekî min ra got wellah. Got ez kêlekî yekî rûniştî bûm ku me ji misteşfê derxist. Got li berî sekinî me. Got me got rind bû. Got min li çav sekiniyan. Got hatin, got hatin. Got hatin, hatin. Rih jê kişiya got hatin û kete xwarê. Hatin hatin te hesabî vê rê hatinê nekir. Te got hatin hatin te hesabî vê rê nekir te hîro dî. Gelê misilmanan ixter li nefsik di mecala pêşde ne. Eshabê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem rûniştî bûn, cinazak di ber wan re derbas bû, methî kirin ku va însanan ummî bû, bi rocî bû, bi îbadet bû. Pêxember aleyhi selatu we selam got wecebet, wecebet ku yekî din ê derbas bû. Cinazak derbas bû, got vay nimîn nadikir, vay îbadet nadikir, vay va kara dikir, got wecebet. Seyyidna Umer jê pirs kir, got ya Resûlallah, Feyeselu Umer radiyallahu anhu ya Resûlallah ma wecebet? Feqal emmel ewwel feethneytum aleyhi xeyren fewecebet lehu'l cenne. Got şexsê yekê we medhê kir, Xwedê Teala cennet dayê kê. Li eno werga bû gor fi'lî wî bû we jî we gişkî dî. Eme şexsê di diyan, Feethneytum aleyhî bişşerr, we digot vay ney rind e, vay nimî nakir, vay îbadet nakir, werg bû cennet jî cehenneme jî ji wir ra. Feentum şuhedaullahî fî erdih. Feentum şuhedaullah fî erdih. Win şehdê Xwedê Teala li erdê berî axretê. Ey însanek di dinê dimire, em gişkî dibîn, wella rehma Xwedê li vî be, li eno va Xwedê taetê bû, Xwedê îbadetê bû, Xwedê nimî bû, Xwedê rocî bû. Beynema wel'iyazû bîllah ewî ku Xwedê Teala nes nekir, dê wella vay ne nimî dikir, ne rocî girt, ne îbadet kir, ne hesabê vê rê kir. Feallahumme neseluke.